Evrîm zarokekî zaf yanî baş qebû ne benze heşt heb zarokî min hebû heft heşt heb ew yeka heşta bû. Yanî tu zarokekî min mîna wî nebû, bêna wî fire bû, bi her kesî re dikariya hevaltî daniya. Ji ku çû îlkoxulê heya ku çû zanîngehê yanî bi her kesî re dikariya hevaltî daniya zaf li zarokan hez dikir. Ji rêxistinê hez dikir, ji rêxistina jina hez dikir. Dewamlî digot jin û zarok bira sawaş çênebî jin û zarok ji sawaşê qismetê xwe digirin. Digot jin jî nehmeyî ye, mêr jî nehmeyî ye. Bila jin ji mêran re bindestî nekin. Her gav ji min re digot tu çira serê xwe kûz dikî ji bavê min re? Wî çaxê pir min nizaniya rêxistinê. Digot serê xwe kûz nekin ji mêran re. Timî pêşîvantiya jinan û zaroka dikir. Pir bi rehm bû. Wextê ku diçû teze îlkoxulê hevalê tu digotin ya digo mejiyê wî digo pir bilind e. Çima ba mamostê tu mamostê wî digo mejiyê wî ya pir bilind e digo em ji me pirs pirs dike em nikarin cevaba wî bidin. Wextê ku çû Ortaokulê dîsa wisa, di ortaokulê de jî eynî wisa diçûm pirsa wî dikir, ez û birayê wî Mesûd diçûn digot ji min re digot Tanrîçe. Yanî her mamostekî wî digotin em nikarin cewaba wî bidin, cewaba wî pir giran e, mejiyê wî pir fire ye, wisa tişt ji me pirs dike, cewaba wî fire ye, pir jî ku dihata malê jî Mesela em misafirê me pir bûn wî çaxê. Bi Merfî extiyar re pirî mijûl dibû. Min ji Merfî ji temenê xwe mestir pê re hevaltî dikir. Min digot, digot ê ku ji temenê wan jî însana mestir bî digot aqilê wan pir e. Xalê min, diya min û xesiya min extiyar bûn, dihatin mala me bûn. Xesiya min ji xal malê bû, îca diya min û xalê min jî ku dihatin pirî bi wan re xeber da. Min digot te wan aciz dikî, digot vana ku bi aqilê ne. Mirov tişt ji ber ji wan hîn dike. Yanî mejiyê wê ewqa fire bû ciyê dinyayê di mejiyê wî de hebû. Wextê çû zanîngehê jî di şa 2015 de şehîd ket ku wextê şerê Kobanê de li malê li ser ciya ranetiza. Min digot tu çira li ser ciyê xwe ranazê? Digot zarokê Kobanê li erdê ne diya min ji min re dibê were li ser Ciya razê, ew li ser xweliyê ratizên, hîmeka germ nedixara. Hema diçû di gep li ser ew ku sar dibû hêja tevte de min digot tu çira ronaynî nan naxwî digot zarokê Kobanî tev birçînê ez çawa kîskê xwe têr kim. Pirî li ser bandor dikir. Ewî savaşa Kobanê pir ser bandor kir. Wextê ku çû zanîngeh qazanç kir, digot dayê ez meaşê xwe yê ewil didime zarokê Kobanê ê paşî paşî didime te. Yanî ewqa ku ji jinan ji zarokan yekî bindest biya yanî cilî ser xwe dertaniya didayê. Pir bi rehm bû. Yanî ez nikarim Hebûna wî yanî ez nikarim bînime ziman. Mejiyê pir sivik bû digot bira mejiyê we ev qas nebî digot mejiyê we bira ew qas bî ciyê dinyayê ti mejiyê we de hebî. Timî ji min re digot dayika min a delal digot îş neke hema ti îş dikî kar dikî digot here ba cînan re here ba nexweşan here ba însanan li însanan bibe xweyî kar neke digot hema heyiyayê varî kar dikî xwe neîşîne bi kara re. Digot di her pencereyê de binêre, tek pencerekî de tenê nenêrin bila ciyê her kesî çimkî ku her pencereyê de te nêrî ciyê her kesî dilê te de heye. Wextê te pencerekî teng de nêrî ciyê te tek dilê te de heye. Yanî însanekî wisa bû. Ez nikarim yanî wesfa wî û bînime ziman nikarim bînime ziman mixabim hêzê tarî û îşîta xwinxwer. Nehişt bigehî miradê xwe. Miradê wî yanê ewkî wî giran bûn yanê hayalê wî giran bûn yanê hayalê giran li pêş çavê wî bûn. Digot ez ê bibime sanatçî, ez ê bibime yazar, ez ê bibime pir yanê ew tiştekî mezin timê jî wî de tiştê mezin hebû. Hema mixabin nehiştin, bê sîlah bûn, neçûbûne şer. Ji bona zarokê Kobanê yê ku dayik û babê wan îşîta xûnxwer. Şerjê kiribû, wan tine kiribûn, ji wan re bûna bona bibine bersiv, ji wan re yardim birin. Çûn sîlah destê wan de tine bû, çopekî bîle destê wan de tine bû. Dorê wan girtin îşîta xûnxwer, hêzê tarî îşîta xûnxwer xiste nava wan, 33 heb însanê me kevokê me yê aşîtiyê qetil kirin. Em heya sax bin em ê li pê doza wan bin. Em ê wan ji bîr nakin. Em pir jî em dayîk heya nuqtekî xûna me dayîka hebî em ê li pey doza wan bin. Em ti carî doza wan ji bîr nakin. Em ê doza wan bidomînin. Înşala xûna wan rêya însanê mezlûm ronî dike. Yanî înankî derdê dilê dayikî Kurda pir in. Ne bi qeleman, ne bi defteran, ne bi peyvan, ne bi gotinan nayêne ziman. Mixabin bi di sê kelîman em ê bînine ziman. Yanî her dayikê ku dilê wî êşa ye min fehm dike çankî ye. Yanî ewlad tiştekî nade ser ewladê. Ewlad pir şirîn e. Îca hemdê Xwedê bî serê me bi wan bilind e. Em bi wan serfiraz in. Ewan ji bona me çû canê xwe da. Em jî Xwedê ala me layiqî xwîna wan bike, layiqî emeka wan bike. Me got biratî ewan mala me ara me kirin. Me got aşîtî ewan zarokê me xistine zindanê. Me got wekhevî ewan me xiste zindanê. Bi hezara caran mala min hatiye aramekirin. Zarokê min kesê ku neketiye zindanan tune ye. Min jî bêheq û bêhesab ji bona ku el xwîna ewladê xwe derketim min parçeyê wî ji erdê top kir xiste pêşa xwe ji bona ku el ser cinazeyê min du peyv anî ziman ji bona wê heft sal min birin xistine zindanê. Ema serê min bilind e, wijdana min rehet e, min zirarê kesî nekiriye. Û heya nuqta xwînê jî di laşê min de hebî, ez ê dava wan însanan mayî ji destê min bê ez ê pêş de bibim. Lewra ewladê me bêsirar bûn, bêsûc bûn, bêgune bûn. Me tiştekî ji kesî nexwestiye. Me erd û axê kesî gasp nekiriye. Me malê kesî nexariye. Me banqe neşelandiye. Ê ku banqan dişelînin, ê ku jina dikujin, ê ku mêra dikujin, ê ku ranta dikin. Hêzê tarî hemî li derva ne. Ê ku sûca dikin hemî li derva ne. Ê bêsûc û bêgune ku ji bona kelîmekî zimanê xwe anî, bi zimanê xwe hate tiştekî ku got wî di bin dixine zindanê. Ewî yekî jî em şermezar dikin. Van çanda xwe xweyî derdikevin, ez spasiya xwe ji wan re dibêjim û serkeftin ji me hemiyan re. Înşallah azadî nêzîk e. Ya azadî, ya azadî, ya azadî. Em bariş dixwazin, em azadî dixwazin, em wekhevî dixwazin. Em naxwazin êdî xwîna kesî birijê. Birijê, em xwîna tu kesî naxwazin birijê. Em aşîtî û biratî dixwazin û ev pêvajoya ku dest jî pê kiriye, Em dixwazin ku rojekî zû pêş ve biçî. Tam eva salekî îro salvegera wî ye ku pkk sîlih daniye, pêvecokî hate destpêkirin. Eva bû çend meh e dîsa asteng dikin girişa Serok Apo asteng dikin. Pû yekî nagehîne cîkî. Bila dewleta Tirk destê xwe dirêjê ber Kurdan bike, bila neçî dirêjê îşîtê neke. Bila neçî dirêjê şara neke, şara bi hezara serî însana jê kir. Bila destê xwe dirêjê Amerîka neke. Bila destê xwe dirêjê Rûsyayê filanê bêvanê neke. Bila destê xwe dirêjê Kurda bike. Kurd heyrê Tirkan e, Tirk jî heyrê Kurdan e. Hezar sal e Kurd û Tirk pev re li ser vî axî jiyane. Ev axa hanê kê yê Kurda û Tirka tev e. Îdî bes e axa me ji xûnê têr bûye. Bêhna xûnê ji axa me tê. Eva salekî ye xûn nerijaye, bêhna însanan fire ye, bila îdî xûn nerijê. Ez rica hîvî dikim ji destê kî tê, bila îdî li boyê barişê, ji boyê azadiyê, bila destê xwe dirêj bikin. Evê pêvejoya ku hatiye destpêkirin rojekî zû paşî lê dawî lê bînin. Bi tûmê însanê me yê hepс û zindana silav û rêzê xwe ji wan re dibêjim. Bi hezaran însanê me bê sûc û bê gune di zindana de ne. Parlamenterê me tê de ne. Pêşîvanê me tê de ne. Leyla Guven, Figen Yüksekdağ, Silhedîn Demirtaş, Selçuk Mizraklî. Bi hezaran însanê me di zindanê de ne, bêsûc û bêgune ne. Ji bona ku bi zimanê xwe xeber dane, em dixwazin wana hemî rokî zû bêne berdan û biratî û azadî ji her kesî re, silav û rêzê min ji bi tûmê însana her kesê baş re.